هێشتا ئەو دژیە گەنجاتیە دابوو دەما وی دەست بە چێکردنا قەلیە کردی ئونها پشتی بوورنا پترژە 36 ساڵان ئەو لەسەر vî karê xwe yê berdewam e. 36 sala hemî spidehiyan ev ye karê wî û qeliyê ji bo kiryarên xwarina destê xwe amade diket. Westa Heyder welatêkî akirê ye. Ew çîroka xwe ya destpêka amadekirin û çêkirina qeliyê bû me vedgêrîtin. Li sola 83 min ê dest pê kirî. Dest me xwarina kirî. Ev 83 heta nûka ya berdewam e. Min mamê xwe şil kir metemçî bû, Ehmed Selîm rehmet bîtin. Me li wê re şûl kir, ez fêre xwarin bûm. Piştî bi çandê me dest pê kirî, ev qelê me çî nedikir lalê wî. Hêdî hêdî min ev fikre kir, me pîçe dest pê kir, ez fêre ev qeliya bûm. Tamxweşiya xwarina qelê û xweşçêkirina vê xwarinê demekî dirêj li akirê peyda bûye. Westa Heyder bi şîwazê xwe yê taybet gelek hezkiriyên vê xwarinê li dûrxwe kom kirîne. Ûniha ew nikarîtin destan ji vî karî berdet. Çunkî wî xelek fêrî vê xwarinê kiriye. Neferît me hemî dirometên hel Süleymanî heta Zaxû û li dervetên ev qeliya me werî derveş heta Sînêşiya çû heta Almanya çû ya hişke kebis dikin û gel xwe ben. Çend saleke akirê bi qelê dihête naskirin. û berdam geştyar dihêne bi bajareyê ji bo xwarina vê corê qeliyê. Çunkî wekî ew diyar dikin tamaka gelek cudatir li qeliyên dîtir lê dihêtin û kêm malbat jî dikarin bi vê tamxweşiyê qeliyê amade bikin. مش دهوکی هاتین از گله جرات هم سخت را قلیب تنه جدوکی تن نویر زادید خوی نراز چی نوه گله جازه هاتیم طماوی گله که فرقه دوکی خری قلی مل گله عردا قلی خارجتی و قلی نینه اللي بردرش شات من براستی خوارد من زور خوش قلی يعني درجه که احتمال من اسبوعين دو جلسه جابیم ان شاء الله براستی زور پی من خوش بی برادران خواریتیم بس من یکم جاربیم Herçende pitiriya xwarinên dîtir li vê xwaringehê hene. Lê xwasta xelkê pitirjehemiyan li ser xwarina qeliyê ye. û çend saleke wek dabûnerî tek lê hatiye ku her kesekê seredana bi bajarê biket, divê bihê tama qeliya akirê biketin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.